Temaşevanın heyeca emna bi Seyda Mela Abdülkerim Khan ra rûniştin em li ser mijara Ahmed Cibelî ku derekê Kurda da digo evana sondê dixwin jî sonda wan pere nake lewra şerefa wan tune heta li ser wê şerefê son bixwin. Belê Seyda hûn duyî varî da çi difikirin gelo? Cibelî Ahmed cahil e, yani cahil e ki xwe zana say dike. Di dînî İslamê da qet nizane ku eger di binê putperêsta da yaşamış dibe kanûna wan kanûna küfrê ye, evî kanûna küfrê şeriat dizane û evî son da ku küfrê dibe Atatürk ülke inkılabına bağlı kalacağıme ev hiç son dizane. İşte bu son değil dibin kafir. Ev son da ku bğêr ji Xwedê werek son xwarinê temamê hadîsa her mêzê bikin, temamê hadîsa bikin. Dibe ev son xwarina bğêr ji Xwedê yan şirkê yan küfrê. İla evî sondê ku dibin müşrik, dibin kafir, Ahmed Xocecî nizane hîna ew küfrê. İla bi vî ewa xwe jî derdikeve bara bara gazî dike di binê evê da halk kolanê. İla civêra divê elê halqa Resulullah kola ye di qarşî müşrika da kola ye. Êwe re ê tê jî müşrikin. Eva jî bağlı bu ana yasayı ne? İnsanın ku bağlı bu ana yasayı ne? Ev jî aynı mina müşrikê Mekî. Ev fırqa wîtun ne? Berê Seyda ez karim li wir da tiştek din îş pirs kim. Em tema bikira me boş e. Belê kerem ke. İja madem alimekî İslam e gere be ilmê hareket bikira. Bi cahiliyê xwe bike çaf wan müşrika bi wan müşrika ra ku xîtab bike mîna wan xîtab bike eva ji dîn derdikeve eva İslamiyet nîne eva jî küfrekî mîna küfra Ebu Cehilê. Baş e spas Seyda wegu ew sonda ku di meclisa Tirka da meri son di xwe divêje Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma namusum şerefim üzerine ant içiyorum. Ev ya sonunu o ev geredana bevaji küfür edip kafir. Gel o hemi milletvekili son dixun da dibin kafir anhıneki mecburi son dixun ev dibin kafir anna. İlk i'tikad bike ev son de be son de son boxe ev dibin kafir. Edini jî fesim yekî ku mezlum be hakkı mezluma dizat ve kafir tevbe istiğfar bike hakkı mezluma savunmuş bike ev hak savunmuştu ki baştaki ve küfri fakat dur razı ve tevbe istiğfar bike hak savunmuş bike rıntırı jovan edini bağlı bir ana yasayı be tam bağlı bir de visunde tam takip bike Berê Seyda devleta Tirka şertî milletvekilî ek jî ew e ku her meclisê divê meclîsa son bixe. Mesela milletekî mezlûmin milletvekilî me jî diçin wê derê eger son nexwin nikarin li wê derê ji bo Kurda siyasetê bikin. Eger son ji bixwin ji mecburî son dixwin. Kes baweriya wan bi ilkeyê Atatürk tune çima gerekê me jî qeydê Tirka bibin kafir? mecburi evi sonde feske mecburi sonde xol لسر اعتقادك بين اعتقاد بكن كصوم نينة صوم بخو تشناوي فقط اعتقاد بكن واسون دا صوم ده ميناني اوي بالي بوي گريداني بوي ده او صوم نينة ده دين اسلامي ده كي في اعتقاد بكن مشرك Şuha biniyeta sondinin biniyeta gredana be sistema devleti vaye levre ev sonda hani tenişbo milletvekilyanını jibo memuri tezedin memur jibo an aynevi imza edin kirni ez şarş nevim vakti kenan evren de emji uçakı imam bun ve uçakı bimeşi imza kusa dans tendini gele ki mele olsa imza kırın. İmza başkaya
سونخورن به سون بخور باشگاه imza باویجه سرکاز بویجه آها imza آیه فقط اوا رسمن درد که و قاشی ملت وی سونده دخواه اوی سونده جی حق دزانه به سونده سون دخواه امر سون دخواه انجیل دینه دادینه دست مقدس انجیلی اوا جی قاشو مشرکی هانی دوی از مسلمانم که انهو مسلمان دبر قرآنی بینه وره دایر شنوی دا برا قرآنی سن بخواه قرآنی دا ناینا دوی آتاتürk ilke انقلابنا انقلابی چی بود که آنا یاسا قرآن تقدیر را کرد انقلاب آیه بود که حرف عربی را کرد دشونی دا آنی ها لاتنجه دانی dinsizi doni, anayasa doni. Başa seyda spas tişte kadını devleta Türk'a bi tevi diyaneta xwe bi tevi ilahiyetçiye xwe bi tevi melayê xwe dîndarê xwe bi tevi hemî oldarên xwe bi Kurtîn dixwazin ji bona înkarkirina heqê Kurda evî oldariya xwe bi kar bînin werin. Yani bi awakî jî dikevin binê siya dîn û Kurda bi taybetî Partiya Karkerê Kurdistan Anjî kîjan Kurdê ku lember devletê mücadele dike wan bi küfrê bi nîfaqê bi Marksîzmê îtham dikin. Gelo di rewşekî wa da gerek Kurd bi gor dînî İslamê çawa tevgerin? Bi gorî dînî İslamê meru fezim hakikata İslamê ku düşmüş bibe insanê ku em nabêjin eva siyaset tam eva şeriatê da hareket dike fakat hak û hukûkekî dawe bike kîv ve kêfoyê na îro însanê ku hak dawe bike ew însana haklî ye însanê ku wî heqî inkar bike ew însana limbêj bike qewil nabe rûcî bigire qewil nabe hed bike zekat bide qewil nabe çima hek inkar dike ji bo wî qasî ku hek inkar dikin vana ملی وام به شیخی وام به این به کیف و کیفویه نا ام رابن زمان ترکا این کار بکن ام ببینی با تنه ام آیت دکیش قرآن این کار دکن ام ببینی عرب تنه ام آیت دکیش قرآن این کار دکن evci bir Kürt'ünün evci ayeti Kur'an inkar dikir. Xwaya Teala dibî di ayetê Sûreyê Rum da herhalde Süre-i Rum ayet 22. Dibê wemîn ayatê xelqu semawatî vel erd ve ihtilafı elvanîkum ve elsinetikum. Ji alametê meznaya Xwedê ê ku delaletê ser meznaya Xwedê dike alametê en mezin erd û asîmanan. Bêzekê erd û asîman çiqa mezin e eva delaletê ser meznaya Xwedê Teala dike îsbata Xwedê dike. Diyevî ra gotiye rengê we zimanê we rengê însana dinha em bênê 2 milyar însan heve 6 milyar êdî çi ve kêf 7 milyar insan he. Lê mezhebî rengê her kesî ayrı ayrıye rengê da heva hevdû nagire yanê dedî vê çare çar o zimanê wan jî ayrıye Arap ayrıyla, Türk ayrıyla, Kürt ayrıyla, File ayrıyla, Urus ayrıyla her zaman evar daina Xwedê. Xwedê va zamana daye ev zaman delalet ser meznaya Xwedê dike. Alamet yek evet ku çar hava yek erde, yek asimane, yek rengi ve yek zamane. Ev yaşı tini bir zaman inkar dikin. Gava inkar kırın bra hal mişke. Evşi meli vici şiri vici kid ve kefaviye gav ya inkar kırıd ve kafir. De kufravan da şıktune. Ha şu bu bir khase gene melu tevbe bike istiğfar bike ayet-i Xwedê Teala inkar neke tiştê Xwedê Teala daye evi tiştê ku meru inkar bike harfeki ji Kur'an'ı inkar bike ve kafir. İle o hükmü Kur'an'ı inkar dikin. O xwendina Kur'an'ı ku fi eviye inkar dikin.
bu küfre. Serahate küfre. İla melli onca razı dihari membera. Cebelli riye khal hacine mina boşka kere. Dve evana şeriate. Şeriat khaymi tabi teve eva şeriate. Şeriat evnine, dinci evnine, dini wan, dini şirke. Ki dini wan inan bebe, ve anayasa wan inan bebe şirke. O gene tevbe istiğfar bike, o şu an bebe belki nezan hele ki bebe şirk minan, bura tevbe bikin, istiğfar bikin, o şirka seriye. باشه سیدا سپاس مالا و بو صحبت و خوش بمینید خیر و خوشیدا